Niha jî ez ê berê xwe bidime cem Neqîb Serbest efserê bingeha Seyşe Dere Şikranê bawekî rasterast bi min rê da ku em bi têrê zanyariyan derbarê encamên pişkinîna vîrusa koronayê, kesê ku ji kampê tûş bûye û herwiha rêkarên ku niha li kampê jî têne bicîkirin. Kak Serbest dembaş, eger te bi hûrgulî behsa çawezanîna tûşbûnê bi vîrusa koronayê ye, wî kesê bi navê Mezlûm ku di kampa Dereşikranê de bû, rêkarên bilezî ku hatine bicîkirin derbarê li hember wî de ku li nava kampê newne belavkirin çi bûn kerem ka? Belê. Dem baş û demê bînerê bîner û bîserê tu weş baş bin. Gelek spas. Kerem ka. Ez Serbest efserê bingehê polîsên Nahya Dareşekran nek asayîşê polîs. Belê. Zor spas. Bi rastî ev kesê han rast e mala wî li kempê ye. Bes demekê dirêj bû li kempê derketibû bû merima kar çûbû ji derve kempê. Dema wî dixwast bizivirîte kempê, xwastin bête kempê ji me xwast. Me jî gote wî îcraatên me ev in, de lazim e tu biçî behsa koronayê encam bidey. Piştî 24 saetan netîcê fehsê bû me bînî, eger nêgetîv bû em dê te daxilî kempê keyn. Eger pozatîv jî bû ev xwe îcraatê sihî dê digel te hêne kirin. Belê. Mixabin piştî 24 saeta fehsa wî pozatîv derkeft. Ew ne li kempê bû, ji derveyê kempê bû. Dema me zanî pozatîv derkeft, mubaşereten peywendî bi me we hate kirin. Zor spas bo Rêveberatiya Tendirustiya Hewlêrê, îshafê xwe rê kirin tîma 122. Ew birine misteşfa Korona nawend Cumhuriya Nawend li Hewlêrê û îshafeka dî jî bo me rê kir, me aîlê wî jî birin, me mal me birin, me derê xistin, me birin, me fehs bo kirin. Elhamdulillah piştî borîna 24 saeta fehsê wan nêgetîv derketin. Bo me diyar bû ku ew vayrûse ji derveyê kempê pê ketiye, yanî ew demê ew li kempê bûye tûşî vayrûsê korona nebûye, ew ew cihê kar ew ber şexsekê dî ber ketiye. Elhamdulillah bo roja paştir tîmê sehî yê Rêveberatiya Tendirustiya Hewlêrê hatin nêzîkî 215 sîmpila nimûne wergirtin ji kempê, fehsê wan kirin. Derdora mala wî û cîranê wî û nêzîkê wî û ehlê wî. Spas bo Xwedê evro ew netîceyê wan pişkinîna derket hemû paqij bûn. Elhamdulillah yanî kempa Dareşekran ya xalî ye ji Yanî cenabê Neqîb em karin bêjin ku kemp di dema niha de bê vîrusa koronayê bila xelk piştrast bê ji wê çendê ew kesê ku bi vîrusê ketiye ji derveyî kempê pê ket û nezîvirî nava kempê weke ku tu dibêjî tekez dikî. Spas bo Xwedê ew îcraatê me tensîq, me polîs, asayîş, dezgayê xêrxwazî Barzanî, Rêveberatiya Nahiya Dareşekran, Rêveberatiya Tendirustiyê ew wekû tîmek me kar kirî me nehiştiye ew îcraatê di hikûmetê bû me danay ew rênmayî wekû xwe me cêbecê kirîne me nehêle kesek ji derwey qanûnê daxilî kempê bîtin îlla debîtin ew îcraatê di hatiye kirin bo me hatiye danan ew îcraat gel bêne kirin û bi taybetî fehsa korona kesek nikarî derbazî kempa Dareşekran bît eger fehsa korona bû neyête kirin. Spas bo Xwedê ez bêjme xelkê kempa Dareşekran û bêjme hemû xelkê Kurdistanê Kempa Dareşekran berî xalî bûye li korona û niha jî xalî ye li korona û ew kesê pê ketî li derveyê kempê pê ketiye û li me'melekê pê ketiye. Siheta wî jî geleka baş e. Em hêviyê li Xwedê mezin dixwazîn ku siheta wî baştir bît û bi zûtirîn dem ew vîruse li wî nemînît û bizivirî te di kempê û Neqîb Serbest, malbata wî kesê ku bi vîrusa korona ketibû te got ku hatine veguhastin. Derencama wan baş bûn. Ew niha li ku de ne? Carekê di vegera hinek kempêyan li cihê karantînê de ne. Piştî 24 demjimêra netîceyê pişkinîna wan derketî nêgetîv derket bes bû zêdetir îtmîanê yanî em zêdetir mutmeîn bîn em zêdetir dilniya bîn 14 roja dê wan dê ew mînin hecir sehî de înşeallah cihê wan gelekî xweş e yanî. Hotêlekê dane hatîne kirîne di hecra sehî de înşeallah ew jî piştî wan 14 roja dê zor ve kempê bi keyf û xweşî. Tu êdî tu kesê din ji kempê ji bo navenda karantîneyê nehatiye veguhastin. Ew pişkinîn ku hatine kirin hemû baş bûn. Yanî pêwîst nake ku hecr sehî zêdetir bike ango were ferzkirin li ser we. Û rewş niha di nava kempê de rênmayiyên nû çi ne piştî ku weke tu dibêjê kemp xalî ye, vale ye ji vîrusa korona. Ew kesî ku tûş bû guman li we dihate kirin ku tûş bûne bi korona hatine derveyî kempê bo senterê sentera em bêjin karantînê hatine veguhastin. Niha rêkarên nû derbarê kempê çi hene cenabê Neqîb? Belê. Her bîdayetê, her sereta ew îcraatê kempa û digel îcraatê dî yê ji derveyî kempa hindekî ferq hebûn. Îcraatê kempê rastî hindek tundûtûltir bûn, hindek qewîtir bûn û şedîtir bûn ji derveyî kempê. Çimkî em zanîn kemp Zêdeyî 13,000 însan di mewqeekê çar kîlometr murabbe dane. Îhtîmal e meselen her metreka çargoşe, her metreka murabbe şexsek tê de dîtin kempê de. Ev ji sebebê hindê bû yanî em hindek qirarê hindek qirarê Vê mebestê tenduristiya xelkê xwe parêzîn, birayê xwe yê di Rojava em nehêlîn ew tûşî çi mişkila bin, çînkî eger bêt û di kempê de haletek çêbîtin dê bîte sebebê hindê yanî karesat dê çêbîtin, xelkek gelekê lêk nêzîk e û vê wextê yanî kontrolkirin dê geleka bi zehmet bît. Ji ber hindê ew îcraatên me yê di berê çawa bûn, ew îcraatên di berê, dîsan îcraatên me her wek wê di berê ne û jiyan ya asayî ye, dikanê di xwarinê yê di vebûy, firnî di vekirî ne, seyarê di xwezra yê di em bêjîn sewze û mîwe hatin û çûna wan e hey bes her hemû tişt bin kontrolê de ye, yanî eger seyarek derkevî ji kempê, biçîte Elwê û vegerête kempê, hindek îcraat hene, lazim e Wan îcraata pêk bînîtin, eger wan îcraata pêk neynîn em rê nadenî. Yanî ew rêdana me, me daye wan şûpêra, ew ê erzaqê tînine kempê, ew ê xuzra tînine kempê. Lazim e wan rênmaya tetbîq ketin, bo nimûne meselen kemame, lepik, wextê daxilî kempê jî dibîtin me teqîma hey pêşiya kempê em seyarê hemûyê teqîm kein, piştî hingî em daxilî kempê dikein. Rastî îcraat her wekû berî çend rojan e. Bes îcraatê me yê di kempê gelek ferq in gel ji derveyê kempê. Gelek spas ji bo Neqîb Serbest efserê bingeha polîsê Dare Şikranê ku tu bi mira bûyî. Gelek spas.